Şaneya Çentê Weso ji xwe 8 jin têd beşdar bûne. Çentê Weso fikra wê li ser malbateke desthilatdar e, malbateke dixwaze keda xeynî xwe bixwe û ser keda xeynî xwe zengîn bûye û bilind bûye. Weso ew jî kesayeteke her tiştî qebûl dike, her tiştî dadiqurtîne ku bigihê çentê êgo ji bo wê hatiye, êgo keda dayika wê tê de ye, ê ji bo hêviya zarokê wê meselen nerînê ye. Çareseriyekê wê jê di vî çenta hanê de bibîne. Ev sê meh em tê kar dikin yanî ji xwe piştî me nivîsand me xelas kir û ji xwe em aneka sê meh jî provatan dikin. Şanoya me em hemû jin tê de kar dikin û em hemû di temenekê de ne. Ji xwe şanoya ku me çêkirî di cara destpêkê de ye em di festîvalên wilo mezin de kar dikin. Şanoya me me çira daye ser çi? Ser çantê û rûmet di vê civaka me de. Şanoya me behsa çi dike? Behsa kesên zengîn yên ku keda xizanan dixwin. Me piranî çira daye ser vê mijarê. Ji xwe em heft kes di vê şanoyê de cih digirin û di destpêkê de serenavê wê bi navê min e Çentê Weso.